جبر بارینا بارانک بهێز لە سەرانسەری سووریە و تایبەت لە باکووری سووریە و دەڤەرین ڕۆژئاوای کوردستانê لە هەی رابوو و دا ئەنجامدا زیانەکە مەزن گەهشت ماڵ و ملکên سیڤیلان. وێن هەری زێدە زیان jî لە هەیە dîtine derbeder bûn ku di encama wê lê hiyê de kûn û çadirên wan bin av bûn û kel û pelên wan dibin avê de man û tu kes bi hawara wan ve neçûye. Li gor parça vîdyoyên li kampa derbederên Ereb yên li kampa Atmê li parêzgeha Idlibê hatine belavkirin tê de karaseteke mirovî ji ber rabûna li hiyê di nava kampê de çêbûye û hemû kûn û malên derbederan dibin avê de mane û kel û pel û pêdiviyên wan têk çûne ku careke din nayê dubare bikar anîn. Kampa Atmê ya li parêzgeha Idlibê derbederên Ereb li xwe digire û ji ber bilindbûna asta çemê Efrînê ku hevsînûre bi gundên wê re li hey rabû û kûnên ku di nava zeviyên çandiniyê de bin av bûn. Derbederên Ereb hawara xwe gihandin aliyên berpirs û hikûmeta Tirkiye û rêxistinên mafê mirovan lê tu kes bi hawara wan ve neçû û rewşa wan ji ber wê yekê roj bi roj xerabtir dibe. Di heman hefteyê de û li derdora parêzgeha Helebê ji aliyê Bakur ve ji ber barîna baraneke bihêz mal û kûnên derbederên Kurd yên Efrînê dibin avê de man. Ji aliyê xwe ve derbederên Kurd gilî guazanên xwe gihandin aliyên berpirs lê tu kes bi hawara wan ve neçû.